bi destayîna ser rêveberiya sivîl dervek leşkerî kir. Vê gerseya ku êdî por û riyê wan spî bûye û li ber girtîgeha tîpa E ya Diyarbekirê bi navê xuyê din, girtîgeha pênc noliya Diyarbekirê civiyan e, beşek ji bi hezaran kesên ku li vê girtîgehê bi êşkence û mameleyên tawanên dij mirovî re rûqalmane yan jî hevrê û xizmê wan ji ber wan kirinan hatine kuştin û seqetmane ne. Qutbettin Yıldızê ku heysa li girtîgeha pênc nol û maye ji 42 sal zêdetir e ku vê nasnameya dema li vê girtîgehê maye veşartiye û balê dikşîne ku çiqas bê vegotin jî xirabiyên ku li vê girtîgehê hatine kirin nikare bêra vekirin. Ama tişte dervay mervatiye çıbı ve live içmi. Yani bu gotine nave mesela hem mesela kitap hevala nivisan muhandın hep gem gotine. Yani tişte meditiye insan çaval vermerini, çava sakat bunu, çava işkence bon hati kiren. Parlamenterê berê Altan Tan ku bavê wî bi êşkence hatiye kuştin jî hêst û boçûnên xwe bo Kurdistan 24 parve kir. Muddetekî 41 salê de ew gel malbat. Sarûkê neviyê ew mazlûwan rokî ew hadîsat ji bîr nekin. Ji ber vê havê em dixwazin ew zindan, ew îşkencexane û bibe mûzeyî mahvê mirovan. Herkes zanibe ji wî axê de li Diyarbekir'de berî 40 sal, 42 sal çi derbas bû. Her kesekî ku li vê girtîgehê mabe radgîne ku yên piştî wan êşkence û muameleyan li jiyanê mabe jî her roj bi seqetî û travmayên jiyana xwe jiyana xwe berdewam kirine. İşkence, şevê işkence çi bê aqlê we bi her away li dunê çi hatibû kirin, zêdetir li vê hevsê hatî kirin, însan hatin kuştin, seqetman, însan travmayê mezin kişandin, malbat belav bûn, malbat bi wan travman îroşî dijîn. Yani bi rastî ça îro em ve digerin wan rojan dengê me lêdan û îşkence û ew ke wê demê deng vedide hêl wê dere. Kurdên ku li vê girtîgehê bi hemû tawanên dij mirovahî û êşkenceya de derbas bûne, îro daxwaza ku vê derê bibe muzexaneya bîrdankê kirin. Daxwaziya wan ew e ku ew jî daxilî pêvajoyê bibin û vê girtîgeha ku êşên mezin lê hatine jiyandin li gor rastiya xwe bibe muzexaneya bîrdankê da ku ew êş û ew êşkence careka din dubare nebin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.